Selam aleykum hevalê nêja. Em dixwazin îro dest bi bernamek nû bikin. Ev bernama me derheqê sihetê tenduristiyê de ye. Em ê vê bernamê jî li ser nûbihara zarokan biweşînin. Lewra me nexwest em qenalek cuda yeka dinê vekin û ser wê biweşînin. Ji xwe ev bernama ne li gor zaroka ye, ez wê jî zanim, lê belê ji xwe şopînerê me jî gelekî wê însanê mezin in yanî ne biçûk in. Ji bo ya wî em ê ser nûbara zaroka biweşînin. Em ê sê roja, pênc roja, deh roja carekê belkî mijarek, vîdeoyekê parve bikin. Ez hêvî dikim hûn jî lê xwedî derkevin, parve bikin, bi aqrebeyê xwe, bi nasê xwe re parve bikin ji bo haya wan jî çêbibe. Heke ne werê bi, bela nabe, kesek nagihêjî, nagihêjî ber destê kesî. Lewra vê qadê de xebatê were jî gelekî hindik in. Înşallah wanê lê xwedî derkeve û wê li nav gelê me, li nav miletê me belav bibe. Vê hefteyê, vê carê em dixwazin ser şarbonê bisekin. Lewra şarbon di nav gelê me de zêde ye, pir e, heye. Ji ber ku li vir heywan pir in, însan ê xwedî heywan pir in û em piranî jî xwarinê me bi goşt e, bê goşt û birinc xwarinê me hindik in. Ji bo wî avî jî şarbon jî zêde ye. Em ê dest bi şarbonê bikin ka bê em çawa dewam bikin dest pê bikinî. Şarbon çi ye? Şarbon bi giştî nexweşiyeke heywana ye. Eslê xwe de di heqetê de na însan e lê belê Piştî heywan pê dikevin piştre derbasî însên dibin. Navê vê bakteriyê jî Bacillus anthracis e. Yan raste rast yan jî bi destdayînê derbasî mirovan dibe însan pê dikeve. Delîleke palpişteke ku ji însana derbasî însana dibe tune ye. Lê dîsa jî însanê bi şarbonê mirov xwe jê hemet bike çêtir e. Ev bakteriya piranî ji birîneke mirov hebe Ji wê derbasî laşê mirov dibe. Lê belê eger heywan bi şarbonê ve mirov bixwe yan jî sporê wê mirov bêhn bike, dibe ki mirov bi şarbonê keve. Semptomê wê, nîşanê wê çi ye? Em ser wê jî bisekinin. Nîşaneyên wê li gor cûreyên wê çeşîdê wê diguhere. Şarbona çerm a pişikê û ya rêviyan heye. Şarbona çerm piranî di hundir hefteyekê de xwe nîşan dide dide der. Lê belê şarbona pişikê dibe ku gelek hefte dûr re xwe bide der. 95% a çerm xuya dibe, sivik tê derbaskirin, ji ber wê jî mirin hindik e. Lê belê ya pişikê û rêviyan gelek mortal yanî xedar e, însan pê dimirin. Destpêka şarbonê mîna kêzikeke bi çermê me re, laşê me re vede wî hawî xuya dike. Piştre hinkî mezin dibe, nava wê, orta wê kort dibe, der û dora wê jî hinkî diwerime, orta wê jî qalik digire, vî hawî me re nas dike ka şarbon yan na. Şarbon ji çi çêdibe? Sporê şarbonê bi salan dikare di nav axê de di xew de bimîne heta însan an jî heywan destê bidê û derbasî însana yan jî heywana bibe. Şarbon li welatên pêş de çûye gelek hîndik e lê mîna welatên Asya, Afrîka û Amerîkaya Başûr gelekî zêde ye. Li gel vê li Ewropa şarbonên enjeksiyonê yê şeneqa yê derziya jî zêde dibe wexta madeyên hişbir yanî ê uyuşturiyê tê bikaranîn însan pê dikeve heta na ji 18 kesan bêtir însan bi şarbonên şeneqa yê derziya miriye. Rîska kê zêde ye meriv li ser wê jî bisekine baş e. Xebatkarê laboratuwarê yên li şarbonê li ser şarbonê dişixulin rîska wan gelekî zêde ye. Lewra xwe ta ser wan dişexilin dişixulin bêhn dikin wê bêhnê jî şarbonê dikin yan jî li dera xwe jê dikin û re derbasî însên dibe. Yên heywan û eyarên wan re dişexilin jî pê wî karê wan ew bi ew jî zû pê dikevin. Beytar mixabin ew jî di bin rîskekê de ye. Ên madeyên mîna eroînê ê hişbir bê kar tînin, şeneqeyê wê bi kar tînin ew jî pê dikevin. Yên goştê heywanê bi şarbonê ketiye dixwin ew jî di binê rîskê de ye. Tedawiya wê çawa ye em ser wê jî bisekinin. Piranî antîbiyotîkên mîna sîprofloksasîn, doksîsîklîn, penîsîlîn tê bikaranîn. Çiqasî zû dest bi tedawî bê kirin ewqasî baştir e, rehettir e, çêtir e. Şarbona çerm tedawiya wê hêsantir e, gelekî wan ne hewceyê li nexweşxaneyê razên jî li ser niga derbas dikin. Lê ya rêviyan û pişikê pir zehmet e, mirin gelekî zêde ye. Gelo mirov dikare pêşiyê lê bigire? Me çawa wek mere pêşiyê lê bigire? Şarbon ji şîr û tişên ji şîr çêdibe pir derbasî mirov nabe. Mirov pê nakeve, lê dîsa jî divê mirov şîr û penîrên heywanên nexweş nexwe venexwe. Divê mirov goştê xwe baş sor bike, bipêje heta kî ev goştê me sorbûn tê de nemîne. Divê mirov pê bê lepik goşt filan hûr nekin nexasim birîn filan di destê mirov de hebe rehetî mirov şarbonê dikeve. Îhtîmala ji derziyên enjeksiyonên hişbirê jî mirov pê keve heye ji xwe van madeyên hişbir ê û şirî pir zêrarên wan hene û divê mirov xwe jê dûr bixe. Carna şarbon bi hilmê nefesstandinê jî mirov pê dikeve ji bo wê divê heywanê nexweş mirov zêde bi eyarê wê filan nelîze. Eger heywana we şerjê kir xwîna wê pir reş tarî be yan jî nîşaneyên semptomên nexweşiyê bi heywanê re hebe bi lez gazî beytar bike çi lazim e bira bike. Eger di laşê we de nîşaneyên şarbonê hebe hûn ketin şikê divê hûn herin nexweşxaneyê xwe rê bijîşkekî dixtorekî bidin. Beriya hûn herin li der dora xwe yên wek goştê heman heywanê xwariye jê kiriye bipirsin ka tiştekî wan heye tune ye bira haya wan jî hebe. Eger hûn bi şarbonê ketin piştî tedawiyê qaşikê di laşê we de çermê we de hebe ew ketê destê xwe nedê û werê navî ji derekê bi mûçikê rayrê û bi agir hinkî bişewitîn piştre têxe binê axê wî hawî ew bakteriya sporê wê belkî bê kuştin însan xwe jê biparêze. Ka şarbon çi bû? Mere çawa pê dikeve? Tedawiya wê çawa ye? Merev çawa xwe jê diparêze? Me behsa wê kir. Vîdeoya me li vir xelas bû. Heta wîdeoyeke din ê bimînin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin.